Ne wekî alîkarî û wezaretê. Zaman û dem e û ê me li meclisê ne. Name hatibû kirin û tevî zaman ew jî giş zî heye. Ta av kom kiribû û me da. Îro bîstê rojê yê me dest bi belavkirina selatê xîzayê ku me çêkiribûn ê encamê hemla min a Remedanê a fitra. Em niha li taxa Hilêliyê ne. Hemû bajarê Bakur Rojhilatê Sûrî me dest pê kirî. Îro destpêkê wê 11 bajara bê belavkirin. Menbic, Kobanê, Tebqa û Qamişlo, Dêrik, Çilaxa, Tirpespiyê, Tilhemîs û îro wê belavkirin. Hesekê wê va bajarê belavkirin. Ev hemle jî çar heta pênc rojayê berdewam bike. Em ji bo kesên estandar niha me tensîq bi munezeman û demir kirî û mecalisa re em va selatê xîzayî em belav dikin li hemû va bajar.